Seguindo aquela grande De ka em çepkeke germ ji Xudan Îsa re diyar bikin. Dostno! Xudan gelekî pîroz e. Xudan Xwedê qet neket bi ser sozê xwe de. Tiştê ku di kitêba xwe pîroz de got, ew yê ku gelekî hêzdar e. Pîroziyên Xwedê zêdetir li cem me tune ne. Ji ber ku em hayê me jê tune ye tiştê di gotina wî de dibêjê. Tiştê ku di pirtûkan de tê gotin, em hayê me ji wan tune ye. Tiştê ku ê ku em fêr bûnê de em ji dev wana diberdin gelek car e û ê ez ji wê zêdetir em dikin. Tiştê ku Îblîs dixwaze ku em bikin em wê dikin. Ev astengiyeke mezin e. Îsa ji şagirtên xwe pirsî, Ma mirov çi dibêjin ez kî me? Bersîva wî dan gotê tu Yuhenayê Mamedanî an tu nebiyekî dî? Û Butrus sekinî û ragihand û got tu Îsayî kurê Xwedê yî û yê ku hatiye vê dinyayê. Û Îsa jê re got, Xweşî bê ji te re ya Simean kurê Yûna. Goşt û hestî ji te re ev diyar nekir, lê yê ku li esmana ye û ev fêrbûneke ji me re. Her careke ku Xudan ji te re diyar kir, tiştek ji dilê te re diyar dike û tê gelekî serkeftî bê bi tiştê ku Xwedê ji te re radigihîne. Ruhê Pîroz wê zêdetir di jiyana te de kar bike, lê tu nekeve şaştiyê de. Şaş nebe û zêde qîmet nede xwe zêdeyî ku Xwedê ji te re sînor kiriye. Ev rojê hanê her mirovek dixwaze ku cûreyekî şaştiya ji xwe re bistîne. Mînak, ku tu diyarî mirovekî bijîşk bikî ku astengî di meda wî de hebin û hinek av ji xwe re bir, Ma ew mirovê ku av jê re aniye, em ê jê re bêjin ku ev reçeta tixtor e? Xelk dibêjin wî ji meda wî şefa kir. Gerek e jê re bêjin bijîşk Francisco. Ew dibê qey ew bijîşk Francisco ye û berî ku dizanîbê yê werê û kêrekê bigirê û zikê wî vekê ji bo ku zeyda wî rakê. Tu dizanî ku hinek jê re gotin bijîşk ji ber wê te pê ewle dibê. Na, ev ne gelekî qenc e dostno, ji ber ku ew ne bijîşk bû. Ev eynî wê cûreyê ye weke ku hûn ji kesekî re bêjin keşe, ji ber ku ewî gotinek jî Xwedê bi kar anî û ew di nefsa xwe de dibêjê ez keşe me û ew bi xwe mezin dibînê û gelek tişt hene yê ku gereke tu pê kar bikê berî ku tu bibê keşe. Ji bo ku hûn bijîşk bin gereke hûn herin û di bijîşkiyê de bixwînin û gereke hûn fêrî wê bibin berî ku hûn dest pê bikin û hûn mirovan şefa bikin. Û gelek cara hûn di cerîda de dixwînin ji wan kesê ê ku xwe dikin bijîşk û xelkê dixapînin. Lê ya hîn çêtir gereke em li ser gotina Xwedê biaxifin. Dema ku mirov ragihandinekê distînin ji gotina Xwedê, Û riyeka wan ronî dibe bi navgîniya wê û ew dest bi pesnê Xwedê dikin, Xwedayê min, tu ji min re tê xuyakirin, tu dihêlê ku ez fêm bikim daxwaziya te çi ye û tu rê didê min ku ez derbas bibim di cana ragihandina de û ez ji te dixwazim ku tu dest pê bikê û tu ji min re diyar bikî ka şaştî di jiyana min de çi ye. Dema ku tu bêjî qey tu tiştekî ne bi hewceyê tiştekî ye û tu dûrî Xwedê bikî, her carekê ku tu bedenê tu xwe nêzîkî ronahiyê dikî, tu şaştiya tê de dibînî. Heke pelek ji cem te heye çiqasî spî ye û xweşik e, bîne ber ronahiyê û tê bibînê gelek gelek nuqtê reş tê de hene. Li van eyba teva bibîne. Lê berî wê te got qey ku ew paqij e. Ew eyn ew tiştê ku di jiyana me de ye. Û bi rastî ew jê xerabtir e. Her cara ke ku em xwe nêzîkî gotina Xwedê bikin, her cara ku em nêzîkî rastiyê dibin, em ê şaştiyê xwe bibînin. Ji ber her cara ku em jê nêzîk dibibin, em ê pê neyên xapandin ku hevdostên me ê rastî kî ne. Mirovin hene yê ku ne bi rastî tên û dixwazin ku tiştekî ji me bistînin. Mînak ku qîzek hat û dixwaze ku bi xweşikbûna xwe tê ber xortekî û dixwaze ku wîna bixapînê. Ew qet guh nade wî mirovî lê ew dixwaze ku tiştekî jê bistînê û gelek tişt wek vêna hene yê ku mirov pê tên xapandin û her care deriyê xizana xwe vedikin û tiştê ku dixwazin didin wan û gelek mirov hene, mêr hene va tişta dikin. Gerek e em di ronahiye de bimeşin. Ma qey em bi hewcê va tişta ne? Erê! Lê tenê ew tiştê ê ku em di gotina Xwedê de dibînin. Her tiştê ê ku di gotinê de Xwedan dide me, ew ya herî qenc e ku em di roj di demeke dirêj de em derbas bikin di gelek cûreyan de. Ji ber ku te tiştê xwe stand ji bo xatirê ku têyê xwe bistînî an te yên vî mirovî bi kar anî, te ne bi ewlehiyê derbas dikî, tu wî bixapînî. Ji ber vê yekê bi Xwedan re biaxife û Xwedan yê destê xwe bidê dilê wî mirovî û Xwedan wê zêdetir bidê te. An Xwedê dikarê ku mirovekî dî bînê ji bo ku alîkariya te bikê û tu dikarê bi pîroziyan Xwedê ve tu herê û tu karê xwe yî taybet bikê. Li ser wê vê erdê gereke em zanîbin ku em gereke em xebatkar bin ji Xwedan re. Tiştin henek em dikarin pê bikin, di ezmana de tenê em ê pê qezenc bikin. Ez dixwazim ku Ser qezenciyê biaxifim. De ka em gotina Xwedê vekin, ser nameya Korintiyan ya diduwa, beşa yekê, Ji ber ku çiqas wadên Xwedê hebe, erêyên wan di wî de ne. Ji ber vê yekê bi navgîniya me bona bilindahiya Xwedê, amîn jî bi navgîniya wî ye. Sozên Xwedê çiqas bin ne girîng e. Her yek ji wa di Îsa de erê ye. Lê ya girîng ji te re gerek e tu di riya Xwedan re were ê ku Îsa ye. Ji te re girîng e ku tu xwe bi mafên xwe bigirî û tu her tiştê ku gerek e pê bibê gerek tu bikî. Gerek e tu çi bikî? Tiştek tune ye bêyî ku tu bawer bikî. Ez nizanim. Ev mewhîba hanê li ba me heye ku em tişta gelekî teng dikin. Çima? Felsefa mirov wilo ye. Çima gerek em tişta piçûçik bikin heger em karin ku zehmet bikin? Wilo neke. Rê nede fikrê mirovatî ku bi ser te ve bigirê. Tiştê gerek e ê ku tu bikê ew e gerek e tu bikê di gotinê sozê Xwedê de û gerek e tu wa zanîbê. Û dema ku tu wa zanîbê bi taybetî gerek tu Bi wa bikê. Ez ê gelekî dua bikim. Ez ê gelekî rojî bigirim. Tu berê bin ketî. Her tiştê ku soz da te Xudan. Ew dişibihê cûreyekî an yeke din. Tu li ber demeke pêwistiyeke mezin disekinî. Mirovekî ji me re got ku kiriya wî gereke bê dê û gere û wextê ku bê berdan. Na, na, ez ê ji te re çareseriyê bibînim. Lê ez dikim ku ez alîkariya te bikim. Ez pê hisiyam di dilê xwe de ku ez alîkariya wî bikim. Ne ji ber ku ez dixwazim biaxivim zêde, lê min dî ku ew di astengiyekê de ye. Ez li vir im ji bo ku ez alîkariya wî bikim. Destê min di berîka min de ye ji bo ku ez pera bistînim û ez kiriya wî nabidim. Na bijîşk Suarez, min ev tiştê hanê kir, karekî min heye ana. Ewî pîroziyeke mezin winda kir. Heger Xwedan sozek da te, Hewl nede ku tu hêjayî bê wê pîroziyê. Ez ê aniha rojiyê bigirim. Ez ê her mirovekî bipirsim ku ew di min dua bikin. Na, tu bi hewceyî ku tu bibê yek bi tiştê ragihandina Xwedê re. Bibînin ku çawa mirovên Xwedê di berê de meşiyan. Ew her tim serkeftî bûn ji ber ku ew şîret ji Xwedê distandin, Xweda rêberiya wan dikir. Ew ne girîng e ku ew astengiya wa çi bû, ewa bawerî bi Xwedê anî. Hege me bawer nekir, em nikarin ragihandina bistînin ji Xwedê. Ez vê astengiyê disekinînim û ez emir didim ku dûr herê. Ez bawer dikim ku tê serkeftinê bidê min. Dest bi wî karî bike bi mirovên xwe re ê ku hîn bawer nekiriye. Dest pê bike û bi wê şefaya ku tu bi hewceyî wê yî bistîne. Li ser wî tiştê ku tu di pê hewceyî ku di karê te de Ez bi hewce me ku tu dest dest pê bike û tu derbas bê di karê min de, wî Xweda dest pê bike û bikeve karê te de. Mirovên xwe, dostên xwe aciz meke, bawer bike, dest bi baweriyê bike. Gerek em dest bikin bi tiştekî ku ê me ye û ew bawerî ye. Ji ber her sozek ji sozên Xwedê, her yek ji wa tev de di Xudan Îsa de ne. Erê, tev de di Îsa de ne, amîn. Ne belkî, lê erê, ya Xudan, dema ku tu bi wê ewlehiyê bihesê di dilê xwe de, Xweda bi te dileyizê, wê her tim sozên xwe bi cî bînê û tê serkeftinê ya temametî bi Xwedê re bînê. De ka em vê ayetê bixwînin careke din. Ew gerek e em bi temametî fêm bikin. Ji ber ku çiqas wadên Xwedê hebe erêyên wan di wî de ne. Ji ber vê yekê bi navgîniya me bona bilindahiya Xwedê amîn jî bi navgîniya wî ye. Hemû soz di Îsa Mesîh de erê ne û di hemûyan de amîna me heye. Ev wateya wê persîv e. Dema ku tu sozekê ji Xwedê distînê gerek tu çi bikî? Gerek tu erê bikî ji ber ku Xwedê erêyan daye te. Himza xwe daniye ser erêya wê. Ew ji te re diyar nekir. Xweda bi te re axifî bi ewlehiyê. Tu nexweş î. Ma tu pê hesiya ku Xweda dixwaze te şefa bike? Xwedê berê erêya xwe da. Berê ewî ew îtîfaqî îmze kir. Xweda di riya me re kar dike. Ez ê xerabiyê dûr bixim. Gereke em cengeke rewanî bikin. Gelek baweriya te heye tê di cengê de serkevê. Lê heger tu bikaranîna baweriyê te pêk tînê, tu dikarî hêza golba te heye dikarî bi kar bînê. Dema ku ez malekê ava bikim û ez sînorekî li dora wî çêbikim, ez bi hewceyî 2000 blokî me. Heger ez du sedî dênim ger ez ê çar roja pê bimînim. Heger hezar hebe, Ez her du sedî dênim ez ê deh roja bimînim. Heger me blokek tenê danî ez ê 2000 roj bimînim. Ji ber vê yekê tiştê lezgîna wê yê ku biryar didê ew ez im. Wek ku hûn dizanin grûpek heye alîkariya min dike her tiştê ku ez bi hewceyê wê me tênê. Çemento û yek û bloka ez ê dest pê bikim ku dênim wez ê dîwar rakim û wê dîwar di rojekê de çêbibe an wê kêmî rojekê de. Ew li ser baweriyê disekinê. Mirov in hene û dizanin ku Xweda qenc e, lê ew tên mala Xwedê car bi car. Ew ti ragihandinê nastînin, lê belê van gotina ji xwe re bistîne. Heger tu bi hewce tu bi hazir bê ku tu pîroziyê ji Xwedê ragihînê, tu bi hewceyî ana tu bistînê. Hemû sozên Xwedayê me di Îsa Mesîh de erê ne û amîn in. Bijîşk Suarez ma navê ku ew zarokê xwe dihilbijîrin û tesîrê li pêşeroja wan dike. Ez ne bawer nakim vê, heger tu dixwazî tu navî wî bikî Nebûxeznessar. Ez nizanim kîja mirov Nebûxeznessar tê gotin jê re, pirsa diduwan. Bijîşk Suarez, Çima xelk di van roja de bi xemgîniyê dihesin? Ez nizanim xelk berê çi dikirin, te pir ji min pirs kir di van rojan de. Ez nizanim heger duho an berê min xelk xemgîniya wa kêmtir hebû ji ber ku ez wî di wê demê de ne sax bûm û ne tu jî yê ku emir mezin e li vê derê ew gereke zanîbê lê yê zêdetir ew kêmî sedî ne. Ez mînakekê dibêjim yanî ger di wî wextî de gerek 14 salî bim min 50 sal û veşard bi rastî. Ez nizanim û kesek ji me jî nizanê. Dibe ku xemgînî heye û dema ku ez wan wêneyên kevin dibînim ez dibêm qey xelk ê ku berê jiyan kirin xemgînî wek me dîtin. Carna îblîs li dû wê ye. Zewaca we qenc diçe û îblîs wa îxra dike an hinek jî wa ber şaştiyê ve dibe û hinek hene dilê wa şikestiye û gelek caran dikevine xemgîniyê. Tiştek Jê xemgîntir tune ye û pîstir tune ye ku tu pê bihesê û tu alîkariya mirovan din bikî û ew zêdetir ji te dixwestin. Lê tu ewlehiya te tune ye zêdetir ku wê got bikê. Lê rê bide Xweda ku jiyana te biguherê. Naxwe ew te diguherînê. Kî wê te biguherînê? Wê gelekî zehmet bê. Tu sihir tune ye di padîşahiya Xwedê de. Di texmînê de berdewam neke. Çavê xwe bigirin ez rica dikim. Ez dixwazim pîroziyekê ji bo van mirovan teva. Ez dixwazim ku ew mirov bi azadî derkevin, Xwedayê min. Bi azadî derkevin ji hemû hêzên xerabiyê, ji şaştiyê û gunehê, ji hêza Hêza xapandinê, hêza a ku astengiya têne. Ez dixwazim ku ew mirov fêm bibin ku hemû sozên Xwedê her yek ji wana di Îsa Mesîh de erê ye û amîn e. Ew xelk dibêjin ez dixwazim mezin bibim, ez dixwazim mezin bim. Ya Xudan were û pîroz bike wî mirovî û wê jinê. Were û dest bide jiyana her mirovekî. Were û dawiyekê dêne, careke tenê û heya dawiyê ji bo va astengiya û ji bo va êşê ê ku ketine jiyana vê mêrî û vê jinê de. Yê ku dihêlê ku ew pê bihesin ku ew ji dereca diduwan e, ew bi lereziyê dihesin. Nehêle ku ya Xudan ji vê derê derkevin, nehêle ku ji rehetiya malê xwe derkevin. Îblîs hişt ku ew bindest bimînin di malê xwe de. Ya Reb jiyana wan ketiye bi hêzên xerab. Ruhên wan tije ne ji necasetê, ew mirov, ew embarek bûn, ew. Ew embarek bûn ji her xapandinê û ji her xerabiyê re û roj bi roj jiyana xwe dişkînin bi narkotîkê û bi bi jiyana xwe dişkînin bi fikrên xerab yê ku li ser wan digire ya Xudan. Ew mirov ya Xudan bi hewceyî azadiya te ne ji Îblîs. Îblîs dihêlê ku ew tiştên ê ku jiyana wan dixapînê dixwazin. Îblîs wana ber bi xerabiyê ve diitajoyê. Dihêlê ku ew jiyaneke newekhevî derbas bikin. Ji du mirova hez dikin di eynî wextî de. Jiyaneke ku şehwet tê de ye jiyan dikin. Ew mirov ji te re dibêje ez dixwazim ya Xwedan ez bêm guhertin. Ez dixwazim van tiştê xerab ji jiyana xwe rakim. Ez dixwazim ku ji hemû heşeratê di jiyana min de, di mala min de ez xelas bibim. Ez dixwazim hemû tiştê ê neqenc ji min re di mala min de ez derxînim. Ez dixwazim ku jiyana min bê guhertin ya Xwedan îro. Ew roja ku Henna biryar da ku wê bê guhertin û te jiyana wê guhert. Û Henna bû diya pêxember Samûîl û zarokine dî jî jê re çêbûn ji ber ku Ji ber ku hêz li ba wêna hebû ku werê perestegeha te û xwe li ber tey li ber hebûna tey pîroz birjînê û hêz li ba wêna hebû ku dilê xwe li ber te birjînê. Mirovin hene ew hêz li ba wa tune bû ku werin vî tiştî bikin. Mirovin hene bi hewceyî ku vê awayê bikin. Tiştine xerab dikin ji bo ku tiştên di jiyanê de bikin. Are li ser wana hey bav. Û bi ser wêna ew didin xuyakirin ku ew ê te ne, lê ew di vê demê de bangê te dikin û dilê xwe ji te re vedikin û rê didin te ku tu wa paqij bikê. Ya Xudan, ronî bide ser vî mirovî ê ku di movikên pişta wî de êş heye. Ya Xudan wî şefa bike, wî şefa bike di vê demê de. Li wan jinan binêre, ya Xudan di astengiyê wa de, wa şefa bike ji hemû xerabiyê. Te ragihandiya Xudan di gotina Xwenî pîroz de û te soz da got tê bersîvê ji gelê xwe re bidê. Te got bangê min bikin û ez ê bersîvê bidim. Alîkariya wan mirova bike ku bang bikin. Wan fêr bike ku bang bikin. Xwedê hazir e ku dengê qîrîna dilê te bibîsê. Got tu di kîja astengiyê te bê Xwedê wê sibehê werê. Dibe ku tu îro tu tu digirî lê sibe tê şa bibê. Dibe ku malbata te îro parçe dibê lê sibe yê bibe yek rûmet ji Xwedê re. Yê ku wê yê ku daxwaziyên me pêk tînê bera Xwedan pîroz bê. Hey bav, şefa bike, azad bike, biguherîne ya Xwedan jiyana wan mirova biguherîne, pîroz bike ya Xwedan. Ez anha hemû hêzên xera girê didim di jiyana wan mirova de bi navê Xwedan Îsa.